Ez ji vî halê xwe razî me. Keriyek pes wekî her car bi dilxweşî ve digeriya malê. Ji bilî enî reşê. Ew zêde girs bû û nikarîbû di deriyê kozê re derbas bibe. Ev zêdeyê hefteyekê bû ku li derve radikeve û niha dîsa mecbûr bû ku li derve rakeve. Ev bêxwedî kê derî? Ev neheqî bû. Meha yogî jê re got. Yogayê bike. Yoga dê te hinekî zeîf bike. Bi vî awayî tu dê derî re biçî. Roja din enî reşê dest bi yogayê kir. Gelek roj derbas bûn. Lê enî reşê hê jî zêde girs bû û nikarîbû di deriyê kozê re derbas bibe. Meha beza pêşniyaz kir. Dest bi bazdanê bike. Bazdan dê te hinekî zeîf bike. Bi vî awayî tu dê derî re biçî. Enî reşê her roj baz da. Roj derbas bûn, lê enî reşê hê jî zêde girs bû û nikarîbû di deriyê kozê re derbas bibe. Meha melevan pêşniyaz li wê kir. Dest bi melevaniyê bike. Melevanî dê te hinekî zeîf bike. Bi vî awayî tu dê derî re biçî. Enî reşê vê carê jî dest bi melevaniyê kir. Lê ew girstir bû û nikarîbû di deriyê kozê re derbas bibe. Ziravê li ser bisikletê xwe nêzî wê bû û got: dest bi ajotina bisikletê bike enî reşê. Ajotina bisiklet dê te hinekî zeîf bike. Heger ajotina bisiklet neke ku tu derî re biçî, ez dê şewqeya xwe bixwim. Enî reşê xembar bû. Êdî bes e, ez dixwazim biçim malê. û bi vî awayî ew fikirî û fikirî û hinekî din jî fikirî. û pişt re darê. Enî reşê piştî çend rojan vegeriya. Êdî planeke wê hebû. Êdî alavên wê hebûn. Sibeha din enî reşê li cihê xwe yê faworî şiyar bû. Hemû mihên din behitîn û bariyan. Lê tu hê jî gelekî girsî. Tu çawa ketî kozê? Enî reşê mizicî û bersiv da. Min bi tenê derî hinekî fireh kir. Ez têra xwe fîtim û têra xwe tendurustim. Ez ji vî halê xwe razî me.